Ji ber girjewna Kokîn di navbera welatên Yekîtiya Ewropa û Tirkiyeyê de di derbarî girava Qubrusê de Serokê Fransa Emmanuel Macron di axaftina xwe de ya roja pênşemê dehê Îlûnê de di konferansa welatên Yekîtiya Ewropa yên ser qiraqava Deryaya Spî li Kurîsîka gotê divê gu helwesta welatên Yekîtiya Ewropa lê beramberî Tirkiye bihêztir be lê belê nekeve girceyên rasta rast bi wê re. Le peuple turc est un grand peuple et il mérite autre chose. Türkiye karên kolanê yên neqebûlkirî li herêma aboriya Qibrîsê dike û bi wê yekê girjeyan zêdetir dike û ew ne layıqê welatekî mezin wek wê ye. Milletê Tirkiye hêja ye û layıqê tiştên din e. Dema ku ez qala pax Mediteranya yan aştiya Deryaya Spî dikim, ew yekser aştiyê û jiyana hewbeş tîne ziman. Li belê em wekû Ewropî divê em tuştir û zelaltir bin. Ne bi devlet yan gelê Tirkiye ra, lê belê bi hikûmeta serokê wê Recep Tayyip Erdoğan ra, ya ku îro bi awayekî neqebûlkirî karên xwe dike û tiştên min got ne her tiştin. Wekû godiyar dibe, girje di nav Yunanistanê endama Yekîtiya Ewropa û Tirkiyeyê de di meha çûyî de gurtir bûye ji ber ku Tirkiye gemiyên xwe yên lêkolîna gazê û niftê şandiye devera desthilata Yunanê li girava Qubrusê. Les lignes rouges sont celles que je viens d'évoquer. L'objectif, c'est une concorde. Armanca me ku em girjeyan kêm bikin û xwe ji nakokiyan dûr bixin. Lê ew naye wetaya ku em bêdeng bin. Divê ku xêzên Sûr neyên derbas kirin û niha ew tişt bi Tirkiye ve girêdayî ye. Yekîtiya Ewropa hewl dide guhêza xwe ya aborî xurtir bike û bi taybetî jî li hemberî siyaseta aborî ya Serokê Amerîka Donald Trump ji ber vê yekê hewl dide got welatên endamê xwe biparêze û nehêle ti destdirêjayî xaka wan yan jî serweta wan bê kirin.